Şanda opozisyona Sûriye bilgeyek pêşkêş kir ku ji 24 xalan pêktê û tê de daxwaz kir bi avakirineke demkî û karibe çavderî bike li ser agiribestê. Bi serpereştiya netewên yekgirtî û herwiha di silata wan hebe ji bo derkirina şervanên biyanî ji nav xaka Sûriyê. û ev belgename hat pêşkêşkirin ji bo şandê navdewletî û Erebî Exder İbrahîmî û hat diyarkirin ku di benda şeşê de ew bilge di navber Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û hêzên opozisyonê de hatiye emzakirin û baş hatiye nerxandin û piştgiriya wê hatiye kirin. Di bilgehê de tê tekezkirin li ser yekbûna Sûriyê bi xak û millet ve û herwiha di benda yazdan de wê mafê hemû nete û pêkhatiyên Sûriyê çiyên olî û çiyên niştimanî parastî bin. û herwiha di benda hevdan de daxwaza kongrek giştî dikin ku tê de hemû pêkhatiyên Sûriyê amade bin û komkujiya sala 2004 bê bilgekirin. û ji aliyekî din ve Exder İbrahîmî ragihand ku wê li gel şanda Kurdî bicive û wê li ser doza Kurdî wê wek bilgeheke siyasî têkeve nav dosyeya bilgehande. û ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Sûrî Fêsal El-Miqdad ragihand ku şanda hikûmeta Sûrî ya ku beşdar di danûstandinên Cinêfa di duwan de got hina de kaxiza ku opozisyonê pêşkêş kiriye li ser disilata demkî ya ku di civîna hevbeş bi serpereştiya Exder İbrahîmî birêve çû. û herwiha got me raportek li ser komkujiya ku opozisyonê dike pêşkêşî Exder İbrahîmî kiriye. Alan Hebîb, Ark.